Ji bernameya Dorbîn ev dem û hemû demê we xweş bin bînerên Rojava TV. Temaşevanên me mijarê ku vê hefteyê em bişopînin di derbarî mûsimê çandiniyê sala 2023 2024 e. Mûsim ber bi dawî diçe bînerên me halê hazir jî germê siqî tê berhevkirin. Me jî dixwest vê hefteyê mijarê me ev be ka mûsimê îsal çawa bû, berhemî çawa bû, Nirxê ku Rêveberiya Xweser daniye ji xwe ne rastî nerazîbûna cotkara hat. Ew çi dibêjin bînerên me ji bo vê yekê. Paşê jî bînerên me em ê berê xwe bidin sewama an ku sîstema wergirtina genim gelo wê bi çi rengî be bînerên me. Em ê di nava cotkaran de bigerin, em ê binerin bê ka mûsim çawa derbas dibe. Paşê jî em ê berê xwe bidin cihê navendên wergirtina genim li wir jî him cotkaran bibînin him jî rêveber û pisporên deverê bibînin bê ka bi çi rengî nirx tê diyarkirin temaşevanên me. Kerem kin em dest bigera xwe bikin. Merhaba ji te re. Ser çava gelekî bi xêr. Ji wer qewet bê. Rehmet lê û bavê te Xwedê ji te razî be. Sax bê gelek spas. Ka em destpêkê te nas bikin. Ez şofêrê vê derasê me navê Mîzer Xanim im. Ser çava Mîzer. Sax be Xwedê. Mîzer ka mûsimê we çawa derbas dibe? Ev teqrîben mehek 20 ro bêtir hûn li çolê ne. Mûsim çawa derbas dibe Mîzer? Xwedê mûsim derbas dibe bi şekî astengî heyî ji aliyê meselen mazotê be ji aliyê go alîkarî bi wilo hebe pêwîstiya me wilo bi mazota erzan heyî bi bi semadê heyî bi tişta heyî wilo bi herman bo xatirê nitaca vî mûsimî berhemê wî na tişkî zêde be baş. Baş e. Mîzer mûsim ber bi dawî bidire. Întaca îsal çawa ye? Ruhmê ku baran baş hat. Xwedê mûsim ber û dawî jî hat bes ew întaca wî tine berhemê ê mûsim kêm e. Di vî mûsimê de baran di dawiya wê de xerî germ hat û mazot kêm bû. Alemê nikarîbû mazotê bi te temamî bi qedimê xwe ji zatê xwe av bidin ji bo berhemîna baş bi îcarê întaca wî berhemê wî nakêm in. Baş e. Wenê êdî xelas kiriye? Halê hazir hûn ê siqî diçinin. Berhemê ê êdî çawa bû? Hinek mînaka menatiqa ji me re bêje mesela çi qês qetan? Bi Xwedê berhemê ê êdî qismê şûva meqarenetin bi ê siqî çêtir bû. Û wekî din ê pirêza bi Xwedê berhemê wî jî kêm bû. Berhemê sedema ku baran tune bû ê semad bi hav kesî nikarî semad bike. Ji bo wilo berhemê wî jî kêm bû bes qismê şûva pak bû meqarenetin ê siqî ê siqî Teqrîben ew jî bû wek edî diheribî mûsim erê wala. Çi qeşî diqetîne nagê 30, 35, 40? Na na nagê 35 û çina heddê wî na 20, 25 yan yê wê bi goşê bê gelkî baş yani. Nerîna te de ev intac te'dêl cotkar dike? Ekîd ekîd ma tu muqarene tu biqarînî em mesrûfa qediman dî mazot bi zeyt bi te'tîl bi Semada ku kiribî dê ev tiştana te'delê muzaretî. Baş e. Ji xwe li vir hûn dokma diçinin. Dirase dokma diçine, kemyon jî li vir sekinî û nivara dikin kemyonê. Ev kemyon jî wê berê xwe bide sewame. Ekîd, ekîd. Baş e. Ev kemyona jî wê berê xwe bide sewame, ew jî ekîd dawa heqekî mezin li muzareyê dike hetanekî ku karibe vî vê kemyonê vî genimî bi wê kê ka bine bê ew ji mesrûfek şişêr divê ev jî dibe xisarek li ser muzare û teadelêtê û fisanê filat. Yanî tekalîfê zîraetê îsal baş buha bûn. Sera wê jî Rêveberiya Xweser 31 sint diyar kiriye. Gereke tu dibêje de'meke çawa, alîkariyeke çawa bi zîraetê re bê kirin ji ber ku tu di vî mecalî dikar dike. Ê bi Xwedê siyasetiye ez bê qey kêm bû ma qanatin sala parê û me mewad bilind dibin întaj tune eka întaj heba jî eka wê nîvê musîbê ba bes întaj tune ketine meselen çiyek zirfekî teng de û berhemekî kêm de ev tadiyet usula wê meselen nirx Tenê tedel cotkar tê yan jî li her kesê me tê, karker jî tê, li mentiqê jî tê, li bazarê tê meselen sir bê. Bilindtir ba wê baştir ba dimerî. Ekîd ekîd derece ewil muzari'e tê û li cotkar jî tê û li sanê amil jî tê. Mesela tetada wê li gişî heyî. Em hêvî bûn jî îdara me nirxê wê na ji wilo bihatir ba ji bo xatirê întaca wê na li gor întaca wê yanî tev hevdu derketa însanê ê muzare, felah, ê amil nexesiriya erê anka gişt xisarê di dijîn erê we. Li gorî dîtina te mûsim çi qeys maye ku bi dawî bibe birêz Mîzer? Bi Xwedê mûsim va di dawiya wî de ne yanî bi zêdebûn 10 ro 15 ro wê bi dawî bibe erê wel. Di dawiyê de daxwaza te, banga te, hêviya te ji bo bêtir mecalê zîraa bê deemkirin tu çi daxwaz dikî ji rêveberiyê? Xwedê dawa me ji cîhatê muxtesî cîhatê ku îdara vî welatî dikin deema qitaê zîraî bikin hey ku bi munezema bi munezemiyê taqê şemsî wan bik bikin ji bo ev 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 ku tatîla mitor zeyta wî mazota wî mazot tune kêm e evane ser wan sivik dibin munezemat di deema vê vî miletî li vê mentiqê bike ji bo xatirê întaca zîra ji bo deema zîraetê deema felah deema însanê ku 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 karker amil. Baş. Saet xweş. Saeta xweş. Gelek spas ji bo te. Serê min. Saeta we xweş. Qewet dijwar e. Hûn çawa ne? Hêvîdar im hûn baş bin. Wallah em ne baş in. Çima apê delal? We tiştek di me neştî. Baş. We mala me xelkê xera kir. We mazot neda deqakê min eşe be em bêhna fire ditinê. We mazot neda xelkê. We bihabû da li tira mazot em 5000 dikirin. Semadê bi 7000 dikirin. We tiştek ji xelkê nekirî û ji xelkê jî nakin. Baş apê delal. Kerem gibêj. Qewet bij te re weşî. Ser xêrê be delal. Ser sax Xwedê xêrê bi te de. Kam te nas bikin. Ez Mihemed Husên Oso Sînceqê me. Bavê Siwar. Apê delal. Bavê Siwar. Çawa bû mûsim îsal çawa? Mûsim sifir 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 tiştek tune mûsim. Avî va bûy deh. Avî bû deh. We ser jî kuşt. We ser jî kuşt. Erê bavê Siwar. Ev çend sal tu zîraetê dikin? Ev ji bav û kalê me dim zîraetê dikin. Îsal tu dibêjî mûsim Tune tune. Berhemê wî ne baş bû. Sera wî jî tu dibêjî kêm e. Sera kêm e. Tiştek mûsim tune ye. Mûsim medrûb e. Avaya bûy heft. Avaya bûy heft. Avê avî deh. Avî û me sê av dayê bûy deh. Baş e. Em sebebê nas bikin. Îsal çima çima mûsim ne baş bû? Sebeb awamilê cew, awamilê cew Baran baş hat bavê siwar. Awamilê cew germ û sar hat evaya xera kir. Û a di dua mazot ne kafî bû. Me nema imkaniyatê me neman. Imkaniyatê me mazotê neman. Litra mazotê tev diziya gaziyat bi 5000 ser me. Diziya û mazot we def'a û nîvek da me. Yanî tu dibêjî vê serê te'del we kiriye. Em demira di mesrûfa xwe de naxîn, mesrûfa xwe de naxîn. Ev qatra me a bêrê anik em bi 500 girt, ana bi 300 girt. Nema tiştek nema bûyî wek dibêjî demar e demar. Te qatra jî kirê kir ew jî mesrûfek zêde. Ew jî mesrûfek zêde yî. Wê her têkev dorê? Wallah dor me şahê êdê me şahê bi dora wî vekirî. Baş e. Ka ana em daxwazê te nas bikin. Daxwazê me. Hêvî dike gerek demek çawa ji zîraa. Demek zîraa mazotê elesas zîraa bi 1200 1200 tune a her tiyara her 100,000 litre bikir bi kêfa xwe yî bes ke zîraa nadin. Ana va pîvazê me ez litrê bi 5000 lira dikirim. Û mirexes im. Sê bîrê min mazotê nade xelkê. Heta aneka hîn mazot nedan xelkê. Yanî mazotê nade xelkê. Ev etîna wan bi zîra eftinî. Etîna wan bi zîra eftinî. Tu dibêjî gerek bêtir îhtîmam bi zîra heba. Zîraat esasê deverê ye. Ka na ê wan ji wan ne esas e. Ji wan ne esas e. Ji wan ne esas. Esas ba bera derketan kişfê xwe mazota bidana mercêla daa bida zadê xwe menê pênc av da imkaniyat xelkê neman. Li Tramasê 5000 dikirin. 5000 em dikirin. Saeta te xweş barê siwar. Gelek spas bo te. Ya lo sarê. Merhaba ji we re. Allah gelkî bi xêr selamat. Hûn çawa ne hûn baş in? Baş sax be. Sax be. Ka em destpêkê te nas bikin apo. Ebdulbarî Lewend ji Girdêwan im û ji mala Lewend im. Ji Girdêwan. Ebdulbarî. Tu cotkar ê, te germê xwe rakiriye sawa me? Ha, cotkar im, germê xwe rakiriye. Baş e. Rewşa we çi ye? Ka li vir rewşa we çi ye? Em nas. Xwedê li vir zehmetî gelek heye. Ji kîjan alî de apê Ebdulbarî? Ji alî hemala de, ji alî valakirinê de, ji alî hemû tiştî de. Û mûsimê me nehat. Û tahde gelek me hat û mazot me biha kirin û derasel me biha kirin û keymol me biha kirin û xwedê mala yanî em dixwazin yanî pişkî ji me zêde bike. Yanî gelek gelek tahde li me hatî. Tu dibêjî mesref îsal gelekî biha ye û beramberî wê jî si'r kêm e. Si'r kêm yanî e. Yani mazot biha kir hemû tişt biha bû hemû tişt biha bû kemyon biha bû derase biha bû traktor biha bû yanî cot yanî ji îsal pê em karin dev ji erd biqerin xwe em ê bên beyar û yani me nav nav xisar xisar e. Daxwaza te çi ye apê Abdullah? Daxwaza me pişkî dixwazin ji me re biedilîn yani wek sa par yani wek par biedilîn ji me re xweş bikî yani hema pişkî em nexesirin jî. Yani gelek gelek xisar e. Şo Em ê te vegerin. Apo tu çawa yî tu baş î? Baş sax be hele. Ka em te nas bikin dest pê kê. Mihemed Xêrê Hecî Ehmed ji Mehcera. Tu ji mentiqa Mehcera yî? Ji mentiqa Tilibrekim Mehcera. Baş. Te îro tu hatî Hetîn, te germê xwe rakirî. Ez hatim Hetîn ev îro 5 ro kamyona me sekinî ser dorê. Menşea nadin me. Tilibrek, mentiqa Tilibrek teb'an tebi'î etê rojê 150 ton, 150 ton yanî sê kamyon in. Ev îro pênc roj in kir wê kamyon teb'an îca wê serar me biha bikin, wê wilo bikin û çûn û hatina me yî û hêviya me ji îdareyê heyî devim kir 26 sint ev ser me miklifê. Litra mazotê devim kir diadirîn devim kir nefsa se'ra genim nefsa se'ra genim û ji genimê bihatir çêna par par me bi 1200 litra mazotê dikirî îsa devim kir me bi 4600 û 4700 me dikirî. Vaya devim kir hêvîk me di rêberiyê de heyî musaedakê me bikin, se'rê biedilînin, helekê ji me re bibînin. Yani tu dibêjî îsal wek zîraet wek cotkar tadel wiha hatiye. Te fikir ê min 500 donim germê seqî li cem de fikir ez 400 milyonê xesirî min. Ê ka dê çi de fikir em ê dev jê biqerin. Apo intac ne baş bû heta got xesiriyê? Intac ne baş bû û se'r jî ne baş. Se'r de fikir teqrîben yani em çikê fêde nakin. Kadim hem kir. Got îro 5 roj tisekiniye. Îro 5 roj. Ev her rojê got bisekinî jî ev ji kî ser dire. 50 dolar, 50 dolar. Te buha dide. 50 dolar rojê 50 dolar qadir mexsûrê ev wilo me zêde dibin me 500 girtî dibin kire vîro 5 ro bû 750. Ê ka dibin kir ka çilo yanî ne ne mer naye zebtanin. Ê bê em dev jê biqerin yanî. Û hêvîk me hebe newlo bi devêm kir şilo çêtir bê gihayê wana ji millet hebe ji me hebe devêm kir. Bi taybet zîraet yanî zîraet zîraet yanî zîraet ji bo zîraet em kir zîraet devêm kir ana ez bêjim me mazot devêm kir me bi 4700 kirî. Û kirwa genim yanî bi 4700. Namê bê 4700 devêm kir yanî bo wek hevdû devêm kir dolim 35 lira xwe devêm kir meselen 500 dolar cem yani 6000 litre dan me. Me êdin kiş beranî kirî. Yani se'ra godanî ji bo we xisarê. Çi qeys ba wê baş ba yanî? Xwedê hema wek par baş devêm kir ne baş bû devêm kir yanî pak bû. Yani em nedixesirî me dilê xwe xweş kir devêm kir wek se'ra par bi nekê me ya par bi. Ev yanî me bê çê. Tu li verê tu nizan tê kengî vala kijî? Em nizane ez îro pê rom verê nem kir me ji vê sibê di saet 4 xwedê wekî de ez rabûmim nevêm kir heta ana va el vê dikê min û belkî îro dor bigim belkî negim jî. Û wê xemiye kamyonê li wê herbî kel telefonê xe. Ya xê devim kir ma va ne çû me yî. Ji bo wê jî hêviya we çi ye? Hûn dixwazin karekî çawa ji bo zîraetê bê kirin, ji bo cotkara bê kirin? Karekî bike devim kir em em vî em em vir denin, gem bieyşin, em bişixulin kêf. Û tiştê me ji me bo firîn devim kir, semadê bi dora ra didime, mazot wilo devim kir, etlê me wilo devim kir, motorê min rojê 480 litre mazot serf dike. Ka dê çilo biqedimînim. Ne musaedeyak devim kir. Ji derve dikirim. Ez ji derve dikirim devim kir û Ca ê perî tune bij xwe para feqro. Ev selefî tînim den tîne û cawa ji xwe devim kir yek car xera dibe. Niha we qedimandiye anîna fatora çawa yî mesela dereng hêvîk me heyî wek par devim kir li me neyê devim kir heta serê salê ji ber iltîzama ser me ne heqê derasa ser me yî heqê imala felaha Dixwazin fatorê jî zû bên ser. Em dixwazin fatore zû bên devim kir wele em xesilin cê bisim heqê xelkê wadin. Saeta we xweş. Gelek spas ji bo. Allah gelekî xêr Allah. Merhaba ji te re. Serçavê min gelekî bi xêr. Ehla û sehla. Çawa yî? Gelekî bi xêr ehla û sehla. Kam te nas bikin dest pê kê? Macid Hesen, bavê Emîn ji Uzumler. Serçava Afê Macid. Te îro li navenda wergirtina genim e, em li Hetîn in tê gotin. Tamam. Îro çend roj tu li vê de yî? Îro çarwa çarayî serê min sekinîn e. Taban me aşağı xwe dikin û li ser dorê ye û ezme ye. Taban. Merkezek nemaka yani istiaba ye ev taban gerek gelek merakiz vekrana ji mergo çewal û dokma. Çewala jî vekin û dokma jî vekin û wê alem ji xwe têxi çewala her bibe ê dokma bibe wê ezme bixefiya. Ev mesela ezmê ezme heye bes em ne li ber ezmê ketine heva. Em ne li ber ezmê ketine. Berî behsa daxwazê we bikin. Çawa ye mûsim baş genimî sal baş heye? Gelkî ne baş. Mûsim edî dibe 5 û 6 siqî medrûbe wê ew jî bibe 30 va gilka çinî dibe 30 35 taban şewi biye. Avayan be destê wan tê tune. Bes a destê wan tê heye xera dikin û tadêl me dikin. Ew ca musîbeyî. Tadal me hatiye. Bîrê min jî hene. We got meselen em em me av dida. Defak mazot zîraa dayî me. Min 150 60 dolim genim li ber danî. Min semat kir. Min 40 kîlo bizir xistê. Ez mecbûr av bidim. Ez mecbûrim ez av nedim wê bişewite zadê min. Mazotê 4700 min tanî. Ji Hesekê her neqlek her neqlek bi 47 milyona. Min sê neql anîn ji bo bîrekê. 150 milyon min mazot tenê daniye. Taban ez isbata bînim wa kaxetê me mazota me anî ji bo em ne tezwîrê dikin hatin em hatin heqîqe biştexilin. Baş e min mazot tenê ev danî bi. Ka zeyt, ka tatîl, ka felah, ka derase, ka kirya qatirê, ka kirya terektorê, ka bizir, ka semada germ, ka semada cemidî. Hevala divê teklîfa wî 29 sente. Bi 31 ji mir danîn. Taban anka bi 31 ji mir nayê. Wê 29 bê belkî 28 bê dereca çarahî 25 tê. Ya va te mana tu tu zanin tu min dixesidîne. Ma te 29 danî û tu zanî germê min 29 nayê. Yani kaf çi muadele ya va ya. Em jî nema fêm dikin. Yani em nema fêm dikin. Û tu beledkî zîraî ye. Ev millet giş ser zîraetê ye. Yani ne maamilê me hene, ne şerîkatê me hene. Giş millet ser vê zîraetê ye. Şofêr ser vê zîraetê ne, felah ser vê zîraetê ne, umal ser vê zîraetê ne. Ev dinya giş, ev beled giş ser vê zîraetê ye. Tişkî me tune ji vê pêve. Xelk giş dişixulin. Yani ji bo wê jî divê gerek dema zîraetê bê. Taban anka me ser bîrê me 25 umal li ser in. Ma ez tenê pê dieyişim. Giş umalin, felahin, şofêrê qatranê, ev dinya giş ser vê zîraetê ye û hevalê me alem buha dikin ê me dadikeve. Gaz ji 15 kirin 160, mazot ji hezarî kirin 4700. Nan buha kirin. Berî çar roja nan buha kirine. Ma nan ne ji vî germî çê dibe. Nan buha dikin û tu genim dadixe. Te îsal rûber te çi xey çandibû genim? Genim me ez te rastî bêjim min 2000 dolim edî çandibû û bîrê me hene sê bîrê me hene. Mesahet cem min e. Xwedê Xwedê em yani em gelekî teebîne û bi Xwedê ez ez nabê ez bo em em xweşik bidin hev. Xwedê her bîreke ez ma zêdî 50 dolimî ser datînim. Ji ber ez nema karim. Ez nema karim 100 dolim û 200 dolim li ber bîrekê av bidim û û mazota 4700 bikirim. Kêm bik yani. Ez ê îcbarî kêm bikim. Ya tu xwe dayînim û em nikarin darên ez ê ku diherim. Ez ê çi karî bikim? Emrê min bû 6 sal. Hema te xwedîtî di zîraetê. Ez emrê min 17 sal ez vê zîraetê de. Bavê min wefat bû ez vê zîraetê de. Hêviya te çi ye? Hêviya me, daxwaziya me mesela şerê ye. Yani vê şerê gelkî gelkî yani emela me me digot belkî piçkekî zêde bikin. Par par nema got em ê bi bi wilo xweşkayî bişe. Par wexta 43 derxistin me got bi rastî bêjin. Me got wallah şer baş. Taban mazot bi 500 wereqî bû a zîraetê. Tişt erzan bûn. Me got wallah şer wan meqbûl e, baş e. Bes wallah tu 43 bîn ji mir 31 ê ne tarîxê çê bûyê û ne li cem insana ya cem keskî ev çê nebûyê. Yani tişkî aqil nema sewd. Xwedê heval yani em dimeşin em nemazan bê em dibê çi. Yani û em ê çi bikin? Û mecal ez te rastî mecalê jî nadin. Xweciyan ka ticara bikiriya û belkî mecal bida xeyo derxin. Hûn çi dikin? Madem tu nakiri xeyo û tu serê dimrîne xeyo rê vekin ji xelkê re. Belkî ticar micar bikirin piçekî serek baş bidin me em ê bidin wan. Gaba bes wallah em dirin ticara ji mer dibê 25 sent. Wê ew jî ca ser pişta min çend sita ji xwe fêde bike. Ê karîse ye hema. Saeta te xweş. Ser çav. Gelek spas. Gelekî bixêr. Apo merheba ji te re. Ser çavê me ehle û sehle. Tu çawa yî? Baş in, sax bi. Sax bi. Hêvîdar im tu baş bi. Walla em baş in bes ev mesela ziraetê û mesela genim û sîlamê û tesîre giş evaya em giş. Hûn nerehet kirin ne? Baş e. Ka em te nas bikin? Ne bes em nerehet kirin xelet e xelet e yanî. Ka em te nas bikin dest pê kê. Xal bi xal em ê. Ednanê Mihemedê Hecî Cuma em ji Til Xinzîr. Ser çava Afî Ednan. Îro ro tu li merkeza Stîlamê yî. Ka berê ku behsa vir bikin Rewşa mûsim çi bû îsal? Çawa bû? Çilo derbas bû? Întaca wî baş bû, ne baş bû? Rewşa mûsim ewil mutewqi bû, mûsimkî baş bû. Meha Nîsanê mûsim dikare bê ji serê 50% deribî yanî. Siqî û idî û mentiqe giş yanî. Te nas kir? Û a di dua jî tesîre derxistin, ev tesîraya tişkî ecîb bû yanî. Ma par bi 43 senta bû yanî. Çi çêbûyî heta kirên 30 yanî nê bi xwe hisyan in û par xelitî bûn. Te nas kir? Yanî heta ev si'raya danîn yanî te fêm kir ez nizanim yanî mesarîf çar taqî ê par in û si'r jî gelek jî kêm kir yanî nizanim çi meseleyê ev jî nizanim yanî kî ev jî şaştiya a zîraa ye kî vê qirarê dide ez nizanim. Baş îro çend roj tu li vê de yî apê Adnan? Ev îro roja vebûyî ez li vir im. Bes seyareyê min ev ji 19 mehê di bar kirî. Taban ma giş ne 19 mehê 19 mehê û 20 mehê û 21 te fêm kir. Yani isbu'ekê belkî 10 rojan min gelmê xwe şiniyê min xist kamyona hîn merkez ve nebû. Te nas kir? Îsal berhevkirin zû hat zû zat. Erê zû zat ma ew jî exirîn ma wê çima bimînin ma nizanin ev mûsim wê bê çima merakizê wan ne cahizin çima ne vekirînê çima tesîre ne berî kirînê mehkê yê li bendî çi bûn yani nizanim yani. Dereng man. Dereng man û aneka jî îca îca a nexweş ge aneka zîraa menşea ez muzari'im meselen muzari'im 500 ton ji vir derdikeve erdê min murexes in nîzamî li cem wan a te nas kir. Murexes e ez ê herim wê şixfakî ji min re derxîne ji gundekî meselen Sfêra yê Hêlanê yê Gedo yê te fêm kir çawa elmuhim ev mentiqaya yê wê şixfakî derxe wela vay ji te re 50 ton derdikeve. Ê 50 ton du seyar. Te nas kir? Yexî yanî çîka min bidin min yanî hiseta min bidin min mesela çi xwe ji min re derkeve ji min re qut bikin ez ê bibim merkezê merkez wê têxi dorê de. Wê nîzam. yanî çi xwe ji min çi xwe Bahra te bi yek carê ji te qut bikin. Ji min re qut bikin û bidin bû xelas bû ço ez ê bînim û merkez jî ekî zêdî wilo derbas nake. Ez ê bînim bidim merkezê wê cibarî seyare têkevin dorê de. Aneka yekî do zar çinî îro hatî were danî. Taban îca evaya mehsûbiyat in evana. Em wê jî zanin, te nas kir. Û zîraa qesden wilo kirî ji bo wilo. Ji bo ê ku bixwazin hinin hene ê wan derbas kin yanî. Ê tabiê îdareyê ne, te fêm kir. Îca li ser wî şexsê ku man cihê xwe de ye meselen yê ku ku îdara wir dike. Erê erê aneka ez muzarim ê mentiqê min gelek jê aneka ez wan nas dikim meselen do çinîn îro derbas kir. Û ê me ev 11 roj e di seyareyê min hinek ji wan di bin himil de ne û hînan vala nekirine hîna kê va çar seyareyê min jî ji derve ne. Dibêje ev jî kêmanî gerek her kes li ser dora xwe derbas be. Kes berî de kesî derbas nebe. Gava zîraa menşea te bide te cibarî wê ser ser dora xwe be. Mustehîl yek derbas e. Menşe bêja Xwedê bikim ser dorê yî diro sêro ti mişkîle tune yanî cem wizare jî û nikare biştexile jî. Te çend dolim zad meselen genim çandibûn bêjin a Ednan? Dor 10,000 10,000 dolim li vê mentiqe dibizirînin. Taban dor 4000 ceh bû û şolê 6000 dolim genim. Dibêjî gerek de'meke çawa ji zîraetê li bê kirin? Yaxî bera me ne de'emînin. Bera wek geheyê tiştê lazim bikin. Mentiqa me mentiqak zîrae ye. Ev yanî serê 80% ev mentiqe ser ziraetê ye. Ma ge ziraet mir ev mileteya mir be. Yani anka her kes ê melak be, ê muzari' be, ê fellah be, ê amil be, xwediyê derasê be, xwediyê kamyonê be, giş ser vî mûsimî ye. Mûsim ne şuxlê henekayî yanî. Rast mehekê bes yanî dikare bêje. İdara salê dike. Ya idara salê dike. Û ew jî mirandin bi derkê mirandin. Ji alî si'rê de û ji alî sîlamê de û ji alî û ji xwe entaj jî salkê bû ne wek teweqata bû. Rûxmê barana baş hat jî lê mewca germê hat mûsim xera kir. Baş e di dawiyê de tu çi hêvî dike? Daxwazê te çi ne? Hêviyê te çi ne apê Ednan? Ya wela em hêvî dikin ge ev mesela zîraa hinkî ser bisekirin yanî. Zîraa yanî me'dûm e sifir e yanî ji heme hawî de. Yanî anka te here ê ê xwediyê meşarî'a mazot neda li wan. Te fêm kir ça? Mazot kirin çartaq. Meselen par me mazot bi 1200 dikirî îsal 4700 yê. Te nas kir yanî ji xwe firqê yanî. Welew mazot ne biha yê bes bi nisbê ji par gelkî biha kire. Yanî ev mesela ziraetê yanî Gerek ser bisekirin newlê û si'r ev si'r jî mirî mirî yanî anka ebeden ne muzari' ne felah ne melak mustehîl e go go birebih ebed. Saeta te xweş. Awa xweştir Gelek spas ji bo te. û ser sera û ser çava. Ehlen û sehlen. Bînerên bernameya Dorbîn em halê hazir li navenda Hetîn ya wergirtina genim in. Ji bo em nas bikin ka sîstema wergirtina genim derindirê vê navendê de bi çi rengî tê girtin û bi çi rengî ev genimê ku tê vê navendê tê ser jêr tê danîn. Lewma jî li vir xebîrê genim Ebdulhekîm Mûsa bi me re amade ye. Ebdulhekîm spas dikin te wextê xwe ji bo me veqetandiye. Ahlen ve sehlen. Gelek spas ji bo we. Em dixwazin sîstema wergirtina genim di hundirê vê navendê de ji me re şîrove dike. Piştî ku genim ji hundirê derasê yan jî ê cotkar ku berê xwe dide navendê. Sîstema wergirtina genim bi çi rengî? Ê cotkar piştî genimê xwe dişîne dirê zîra menşea xwe tîne tê cem me. Tê cem me seyara wî natê ereba wî tê vê dekê dora xwe sicilîne. Mekteba neqil e. Mekteba neqil dorê sicilîne. Dor xelas kir wê here menşeê cem reîs merkez wê biqetîne ji xwe re menşea xwe wê erebayî derbas be. Erebayî derbas be ser qepanê. Baş. Berî ku em behsa qepanê bikin, îsal me hinek cotkar dîtin gazinên wan hebûn birêz dibêje em di dora dimînin bi rojê de mesela hinek dimînin çar roja hinek pênc roja hinkî ji me vê zelal bik çima Mesela roj bi roj vala nabe. Ana somae ev jer bem jer bêna bê somae. Yani kirî gotinê rafetinê zû sere vala kin ser taqa vala dibe. Erê. Dünya sere ve dibe ser taqa vala dibe. Seyare her seyara teqrîben nîv saetê mîne vala kirina ji nîv saetê heya ser saet vala kirin mîne. Rojê em şeş seyarî heftê seyarî derbas dikin. Taqa sawam ewlo ye. Yani ev sawam aya sistema ewlo. Ha sistema ewlo. Zedî taqata xwe. Sistema. Heta saet çi vir kar dikin? Em do mana heta li vir saet neh û nîve şev. Ha. Baş. Genim li vir tê qapan kirin? Li vir tê qapan kirin. Erê. Û em genim dikişînin. Ana wê derkev ser seyarê. Em ê genimê xwe dikişînin. 5 kîlonî, 4 kîlonî. Em em genim dikişînin em ê bibin siriyê. Yanî hûn eynakê ji vî genimî bistînin ji bo ku hûn zanibin ka wê wê çi dereceyê. Çi dereceyê. Tamam. Em dibin siriyê. Siriyê dike du perçe. Reqema sirî ji me re datîne tê xirfa me xubra a tehlîlê û ayê dê cemî dimîne. Em dihelînin, em dereceyê dihedidînin çi dereceyî em li siriyê vedigerînin. Baş. Li vir çend derece li ba we hene apê Ebdulhemîd? Em nas bikin û ser çi esasî hûn wan derecana se'rekê jêr datînin? Se'ra wê na dereca yekê ne yanî dereca yekê û du û siya ev se'ra yê sabit e. Sabit e. Hûn çawa zanin û dereca yekê ya du siyayê li gorî cîhaz ba we hene? Gorî cîhaz ya me em piştî em dihelînin. Baş. Piştî tehlîlê çi derket genim em wê datînin dereca yekê ba du ba siya a çara bê em wê datînin. Baş e. Ca dereca yekê se'ra na 310 dolar e. Yanî 31 sent. Ha 31 sent. Erê dereca di dua? Dereca dua tona wê sê 306 fasê neh sent. Asya 303 dolar û 8 sent. A çara jawlo ixtilaf dibe. A çara ser gemara guneyê dibîne û ser paqijbûneyê dibîne. Ew heye cayê wê ji sehra siya bê kuştin ji 33 senta. A çara ji xwe ji bo kêmî ji bo ard jî ez. A ji bo ard gij bo ardin. Gij bo ardin. Biz ji a çara ji bona tirî alîkariyê muzarar bikin venegerînin a çara em dadixin. Baş. Piştî wê hûn vala dikin. A piştî wê vala dikin. Dirin sewame a wê de cûra way vala dikin. Baş. Em ê herin wê de tu ji me jî hûn kî li wir jî. Em ê herin wê de jî. Kerem. Birêz Ebdulhekîm di dawiyê de genim tê li vir tê valakirin. Li vir jî valakirina wî bi tenzîmê bi çi rengî em dixwazin hinekî wê jî nas bikin. Her yek seyarek eynayî derket kaxeteyî pere bi tê vê dekê dire kontrolê. Kontrola me li vêrê didê dê kam ne çi dereceyî. Yanî di nefsa rojê de nas dike cotkarên û genimê kîjan dereceyê. Piştî piştî seher derbas bibe rûvek saet nas dike. Ha baş. Ca hûn jî li gorî wê li gorî derecata diperizînin. Seyara tê vê dekê meselen ê kontrolê wê bi her ser sîra ewilî a didwa. Mesela ev heye mixesis ji yekê re ew yekê mixesis ji dua re bêjin. Wê seyara ewilî vir vala ke. A dû de gira yekê bi wê li vir vala ke. A siya bi wê bisekin heya genim têkev xeliyê de em ê vala ke. Yanî genim jî li gorî eyna û li nav hev naxin. Na. Dereca yekê hal, a dual hal. A yekê li hal, a dual hal, a siya li hal, a çaran hal û qasî û terî li hal. Ew jî yek do sê çar. Mefrûzê genimê we caz e. Paşî di pêşerojê de jî cawdûra hûn vî genimî tehwîlî aşa. Em ya piştî em dixezinîn mûsim xelas bû em didin metahina. Em didin aşa. Baş. A ji bo bike ard. Ev çend roj deriyê merkezê hatî vekirin li ber? Çend roj 28 mê 28 mê me vekir. Yani teqrîben te ed bê diraya min ma 10 ro ya 12 ro yek dokma xelas bê. Dokma namîne îca em ê çawa li bikirin. Û fî hal genimê xelkê dokma ma wê çawa be û. Ê xwedê dokma ma divê bibin til hemîs îca. Ne til hemîs taqeta yê heye 100,000 ton tê de heye. Wera nekihandiye û îlan nekiriye û meselen bera xelk hesabê xwe bikin û. Em zanin em ji elê me gotiye. Û miçewel yanî cê miçewel jî heye. Heye e me cê miçewel jî way saha me cahz e pişt wê axê me saha cot kiriye û me rast kiriye me cahz kiriye û me heya Qelîçikê avê ji me danîne ji ji bo hemala û cotkar bên me giş cihaz kirî. Kînga vir dokman xelas bû roja din min biliştî çiwana. Saet xweş gelek spas. Ya ehla we sehla ser çavan. Ya hela. Mamoste merhaba ji te re. Alo sağ ol çava. Tu çawa yî? Wallah tu sağ te razî be. Em te nas bikin destpêkê. Destpêkê Talal Xidir Hesen Şerexçikê gundê Çerexçikê gundewarê Amûdê. Ser çava apê Talal. Tu cotkarê te genim danîbû îsal. He cotkarim genim danîbû. Baş e. İnşallah mûsimê we baş bû. Wallahi elhamdulillah yani li gor salê ê me baş bû. Hebkî şûv bû yani întacaya hebkî baş bû ê edî min çînî. Ê te bejî bû ya avî bû? Ê bejî û avî. Avî hîm neçînî. Bes bi şekil am wekî îxtîbarê ji xwe çêdikin. Em sual dikin yani em wek suhufiya em digên kê em sual dikin. Yani bi rastî întaca me îsal ne gelekî bû. Çima ne gelekî bû? Ê edî baran pir hat nek nehat. Sê çar rojêk moca germ hat. Ew sê çar rojana yani tadil şew bî zad zeîf bû. Ê edî yani ez ji te re bêjim ji hefta heşta da vê jî heta digê belkî jî ne jê 15, 12, 14, 13 yani ev bi wesatiya dikare bê neh dehek yani jî. Ê seqî vana ê seqî întaca seqî jî tune yî. Seqî jî îro ro yani çawa seqî jî heta sî avêtî jî. 33 ka jî avêtî û 25 jî avêtî ji ber çawa ji ber astengiya mazotê mazot jî tune bû û moca germ jî hat. Yanî apê Delal bi axaftine em her sal di wextê mûsim de dadikevin nav cotkaran yanî li gorî barana ku îsal hatiye întaj em dibînin ne baş in yanî salê xêrê gerek edî bike 25 sîhî ê siqî xwe digîne heta 45 jî ma ne wilo ye. Berê yani wilo baran baş hat bes sê rojek germ hat yani ana bilade yani genim moca germ bê di wê merhela hanê telqîh çênabe zat eş dibe yani zat çawa yê ser pelê xwe yê jor dieyşê moca gelkî germ hat tadelê hat. Întaj kêm bû, întaj nema yani yana wekî ne wilo ba yani întaj 25 edî hebû rehet hebû yani bi rastî. Xwe xelkê texmîn dikir ku îsal digê bîsta û jor jî lê mixabin ne baş bû. Ne baş bû. We berhev kir rêveberiyê jî nirxê xwe derxist we gelek cotkar jî nerazîbûna xwe nîşan didin ji bo vî serê. Tu çi dibêje birêz Talal? Wala ser min e ji edî re wextê îro ro ana edî bikira 15 jî belkî jî baş bû yani ne wek bes seqî tekalîfê wê gelkî pir in û maalesef yani çawa heyê jî yani li gor xeta xwe yî zîraî nemeşiya bi rastî em bêjin yani çawa esarê xwe gelkî exiran ewelen û wextê ku tu dibêjî tu dibêjî ez nikarim îmkaniyat tune jî gerek çawa be gerek ji ewliya mûsim di wextê ku te erdê xelkê rexisan tenfîz xeta zîraî xeta xwe yî zîraî zêda te 60 70 bilmiye te da cotkara ji cotkara we bi ji wan bêj bêxewê ji 20 30 bilmiye tenê biçînin. Ji ber îmkaniyat tune û cî tune feragatê me tune ye. Yani xeta danîn şêst heftê te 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 şeceandim ku ez zîraetê bikim û genim ji min lazim e wê demê gerek. Yanî bê nîqaş tu germê min îstîlam bike. Ket qonaxê talî di yanî çawa ket qonaxê talî di ez li kîmonê digerim li derasê digerim tensîqê têxim orta kîmonê û derasê û çewala dî îca ji ber se'r derxist dibê 30 sentek yanî û ana yanî çawa dibêjê nû va merakiz diweridîn merakiz ne diweridîn merakiz diweridînin hîn bihêvîn yanî bihêvîn gi tadîlek şey bibe û a di duwa yanî ana hey'e çûyê yanî geleka genimê xwe danî jî gomê bidin em memela birxul jî. Memela birxul çûn ji memela birxul gotin çênabe hûn ey yanî hebe genim jî çênabe hûn bikirin dibêj di riya me re bi çima ev nayê ev nayê qebûlkirin yanî cotkar wek dibêjê genim madak reîsî ye felah cotkar civakê çênabe dibê em guhdar bin wê wek dibêjê êşa wî ye yanî xutê mûsim tune be hereka hereka sûkê gişt disekine yanî ji tu ji etala pê bikeve tu ji seyara pê keve tu ji ji alî dikana mehelatê ticarî wekî din ji hemû newahiyat yanî nexwe Yani gişt pûç dibe bi rastî. Zîraet stûna esasî. Amûd fuqerê stûna esasî yani taban. Yani veya gelekî kêmanî kir yani çima em jî dibêjin û a di dua jî te serek te danî dibêje ser min 30 sentek daniyê û 29 sent sera teklîfê yê. Yani ana ew mutenaqid bi xwe re çawa hey'e mutenaqid bi xwe re 29 û 30 genmeyekî girî 30 30 ton jêr hatî 30 ton jêr hatî di du senta di 600 dolarî dikî 600 dolarî yani îro roz dekev şifêrê traktorekê ser derasê 20 roja zê herim ji xwe 600 dolarê xwe bera bêrîka xwe dimizê çima ez ê wan tekalîfa wan masarîfa ez ê ez ê ez ê ji xwe dua bikim ez agir zadê min nekevê zadê min mazot tune mazota wek bêjim 4800 dî bikirim taliyê ne ciyê xwe de yani 600 dolar her çi karî bikite 600 dolarî daxe ne ciyê xwe de yani miqyasek Yani cotkar pûç kir bi carekê bê emel kir yani ev sala bê ji me û xeyrî min jî pêkeve ê kemiya ê gid si dolim danî belkî 25 doma pê cî dolimî deyne. Wê tade li sala piştî wê bike ev qeraratana ev Taban qerat tadîlê bike çiro tadîl nekin ma ana xita xwe zîraê di cî di tiş hefteyî daxê diha ê çawa biyanî û yani wan par go ana ji xwe qediran teqdîra xwe întajî me'le esef yani hey'a me zîraa gerek me gerek li canê wê derketana wehdatê wê irşadî derketana ser van hiqûla teqdîra întajê û ev întaja hene kay çawa bide ev întaj heyî tune ye bidin wilo ji xwe teqdîrek ji ba xwe danîn ji pişta wî teqdîrek danîn û ev teqdîra hene em ê 1500 milyon û 500 tonî tê bikin milyon û 500 ton tune ye înceq te 700 800 tonî 700 800 hezar ton tu bikir baş yani. Musim tune ye, musim deribî ye, ne wek pare, jêr tune ye. Sîstema wergirtinê çawa ye? Ta astengî û zehmetî hene? Walla merkeza Amûdê yani bi rastî ez spasiya îdareyê dikim jî wek dibêjê û yani di gelekî cotkarê tê vê dike gelekî mirtah in bi rastî yani çawa teqeyd kirin bi bi wehdatê irşadî wehdatê irşadî hedi danîn û çend meşa xwe bike min do genmê xwe bar kiriyê min do bar kirî îro min vala kirî jî. Min îro vala jî kiriye wek bêjê bi reyahetek wek dibêje em tên mekteb bi dor qut dikin levê derî derbas dibi devê derî em der meşa xwe qut dikin yani bi rastî xwe tê te rûdinê ji qehwê jî didite û ava cemî jî didite heta ku seyareta derbas dibi dibê xelas vê dekê. Baş. Niha ji bo dama zîraa ji bo tade tu dibêjî li me cotkara hatiye daxwazê we çi ye hêviya we çi ye ji desteya çandiniyê birêz ji rêveberiya xweser daxwazê we çi ne? Me daxwaza me çi yani bi rastî em bêemel kirin yani daxwaza me gerek ne wilo bi gerek em bişeceanda ji dêvla îsal ji dêvla em ê bêjin mînak yani em ê bêj 1500 bîr vekirîne ev sala bê belkî 500 600 bîr nevekirî bin. Yani bi rastî yani ev miqyasê wan tade hat ev miqyasê wan mersela mazotê muqarene dike salê çûn te mazot ji 1300 te kirî 4800 ji genim ji mer ji 43 senta te dixe 36 yani eqel şî eqel şî eqel şî yani em dibêjin tev em çeberekirîn û tade û êrîşê dijmin li ser serê me û zurûfê cew yani gerek binya çelîr heram bû yani em rastî min şev dirbêjin û ana mînak jî yani gelek jê va ana do li ba me mentiqa me 90 dolim ê seqî şewitî yani şewitî yani gerek ev ê çawa bikira yani hinekî tawîd be tinika imkanatî badê gerek tu mazotê bide giş xwe tişkî seyfî biş yani mazotê bide gi tişkî seyfî biçînî gi xwe biewdîn ev cotkarê hanê ev cotkarê hanê mala yî xerab kirî li ser ê êg layî wî heye ji xwe layê xwe bizewicînê êg metbexek wî heye ji xwe Giş ser hêviya mûsim em dikin bi rastî em bêjin yani êg tilabî wî heye xwendina hatê wî zarokê wî dixwînin yani hemû ser vê astê em dibêjin. Saeta te xweş gelek spas ji bo te gotinê te. Spas te razî be ya lew salim xwena te ronî. Bînerên me ev bû gera me de di nava cotkaran de berhevkirina genim mûsim ber bi dawî diçe bînerên me. Li gorî barana ku îsal hatiye ne li texmîna ku cotkar danîbû pêşiya xwe berhem kêm e intac kêm e bînerên me. Li aliyekî din jî nerazîbûna xwe nîşanî nirxa ku rêveberiya xweser desteya çandiniyê. Diyar kiriye 31 sent dibêje tenê mesrûfa me û belkî li gelek cotkar jî dibêje em ê bi xisar derkevin. Lewma jî hîn jî daxwaz û hêviyên wan hene ku careke din ev biryar di ber çavan re bê derbaskirin. Ji xwe sîstema wergirtina genim me berê xwe da navenda Hetîn him jî ya Amûdê. Em niha halê hazir li a Amûdê ne. Cotkar razî ne ku di roja ku tu biçîne tê genimê xwe vala ke lê zehmetî li navenda Hetîn hebû zexteke zor, zehmet, cotkar bi rojane di dorê de dimînin. Gazinên wiha bûn ku ew jî zûtirîn de ev yekaya bê çareserkirin bînerên bernameya Dorbîn. Ev bû gera me de daxwazên wan jî herdem ku rêveberî damê desteyê bide cotkaran ji ber ku çandinî stûna sereke ye ya deverê ne tenê Tade li cotkar tê ku mûsim ne baş be, tade li tevahî beşên jiyanê di deverê tên lema jî daxwaz û hêviyên we hebû herdem ku dema aliyê çandiniyê bê kirin bînerên me. Li vir jî em digihêjin dawiya xeleka xwe heta heftiyeke din bi mijarekî din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.